yani ya meclis ajin ya malbat şehidan li Rojava. Jiboraya gişti rexistin o komiteyen hukuki u mirovi. Jibo rehavalen me leher deri. Amwaki meclis ajin a malbat şehidan jidil cezire yeko bi berxwedaniye lê dide. Bi keder û fikrên mezin genşedî lezgînin û êrişên pergalî yên ko destkeftiyên şoreşa me yê li Rojava dikin armanc. Dişopînin ev êriş dibin bêdengiya navnetewiyên yên ko têwateya şerîkatiyê de pêk tînin. Tiştê ku îro diqewime ne tenê şerekî leşkeriya lê qirkirina vîna jinê ye û şikandina vîna civakê ye. Ku bisaya fedekariya kur û keçên me bêhempa azadiyê girtiye. Dilê me dişewite dema ku em dibînin cenazeyên şehîdên me têne perçekirin û bi hemû dişewitin ku ji mirovahiyê şûştî yê li hemberî van şehîdan bikartînin. Goristanên şehîdan li wan herêmên ku hêzên me jê vekişiyan e têne bêhürmetkirin. Ev şehîdên got canê xwe di ber mirovahiyê de feda kirin. Li hemberî çeteyên herî hovane êrişên ser goristanan raxwendînan kelên goran derxistina laan li hengiyên me kirine bê exlaqî û sûcekî şer e. Êgo rûyê mirovahiyê reş dike. Ev goristan rûmeta gelê me û bîra tekoşîna me ne. Destdirêjiya li ser wan hedefkirina rasterast a herî dayik, hevjîn û zarokên vî welatî ye. Di heman demê de em bang li civaka navnetewî dikin ku eşkerekirina çarenûsa windayan parastina tevlîgo tev bigere ji bo canê dîlan û parastina rûmeta şehîdên me. Divê cenazeyên şervanên me yê cara duyemîn bûne mertal ji bo parastina civakê. Li dijî hovitî û zordariya komiteyên terorîst radestî me bike. Em wekî meclis ajin bi zelalî nêzîkatiya tolhildanê û pêkanîna şovînîst ên ku ji aliyê bi hikûmeta demikî û komên wê ve têne meşandin. Dibêjin kesên ku qebûl kirine bibin amûr di destê kesên din de nûnertiya daxwaziyên gelê Sûriyê nakin. Berova jî vê ew hewl didin polîtîkiya tirsandinê û talankirinê bicih bikin. Bi taybet li dijî jinên ku di şoreşa Rojava de pêşeng bûn. Li ser vê bingehê em wek dayik, zarok û hevjînê şehîdan di meclisa malbatê şehîdan de. Daxwazî ji aliyê gerenetor ên peymana agiribestê dikin got bixewitin ji bo radestkirina cenazeyên kur û keçên me yên şehîd. Gohîn li erdêman e. Ev yek binpêkirina rûmeta şehîdan e û li dijî exlaq qêşer e. Em dubare dikin ku ev binpêkirin nikarin vîna me bişkînin. Berova jî vîna me ye. Ji bo parastina proje û destkeftiyên me xortir dikin. Em tekez dikin
گوخوینا شهیدن ما والا نچه ام کسن کو سوجن به حکومتی گورستانن پارچه کرنا جنازهن او işkence kirina dilan dikin. De heman qaden navnetawi de bidin peywan uwan darizinin. Banka me ji bo hemû rêxistinê mafê mirovan tako desweriye bikin û çarenûsa girtiyên me diyar bikin. Em bank li hemû jinên cîhanê dikin ku li dora doza me bicivin û rûmeta mafên me yên rewa biparêzin. Şehîd namirin bijî berxwedan jina azad Meclisa Malbatê Şehîdan ya jin.